جبر روشا تایبەتیە کۆرۆناڤیرۆسێ یا ڤیرۆسا کۆرۆنایê tê asta cîhanî de gelek fîlm û dokumentar û vîdyo hatine amadekirin. Her me bixwe di kanala xwe de hetanî niha 4 vîdyo û fîlm amadekirine. Rêxistina tendurustiya navnetewî jî bi awayekî sade û bi wênê vîdyoyekî sade bi wêneyên gelek sade azir kiriye û em ê eynî evê vîdyoyê evê fîlmê were bi Kurdî bilav bikin. Pêşkêşî ve rêzdar bikin. COVID-19 anko koronavirus çawan bilav dibe û çawa xwe biparêzin. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. COVID-19 anko vîrusa korona nexweşîkî wagîr anko îfoniyê ku ji aliyê tace vîrusekî taze ve ji bo cara yekê mirov re tê naskirin. Ew nesaxiya ji mirovkê din re û ji rêya qetreyên piçûk yan zerreyên gelekî piçûk ku li devê mirovê tûşbûyî de hene û dema ku ew mirovê nesax dikoxe ya dibêhnije ew zerre û qetrane di derketina derve. Ew qetre û zerreyên piçûkê gelekî giran in û nikarin gelekîna hewa de derbas bin. Tenê mêtrkê dikarin herin û bi zûyî dikewine erdê. Piranî ji rêya mirovkê dire û ji rêya peywendiyên nêzûk ve tê bilav kirin û ji ber vê hindiyê ku ji nêzûkbûnê ve ewa zêdetir tê bilav kirin. Nediyar e ew vîrusa wextê dikeve cîkê çend sax dimîne û dema saxbûna wê carî diyar nine. Ber vê hindê wextê guman hebe ketibe cîkê gere bi başî bê temîz kirin. Destê mirov gelek ciya dikeve û ew ciyana jî dikarin vîrus hebin. Ji ber vê hindê dibe ku mirov destê xwe, çavê xwe, difina xwe û devê xwe nede. Ji ber vê hindê ew destê ku pîs bûne û vîrus hene dikarin bi vî awayî vîrusê bidine beden. Dema kuxîn ya bêniştinê dibe mirov dew û difina xwe pê xarkirina arinciyan milê xwe bipeçêve yan ku desmalekî demkî bikar bîne û evê desmalê jî pawêje satilkî dergirtî. Baştirîn û kargertirîn tişt bû pêşî girtina berbilavbûna evê tace vîrusê vîrusa koronayê temîzkirin û şiştina desta ye ku ew jî dibe pê sabûnê bi başî û tevî ev kolê bêşiştin. Hûn her tendurist û silamet bimînin û pêşiya koronavîrus û COVID-19 bigirin. Saziya Tenduristiya Cîhanî.